Mêvanekî min ji Nashville heye, birêz Tabîr Sindî ku çavdêrê siyasî ye. Birêz roj baş spas hûn mêvanê Rûdawê ne. Bi qasî ku we şopandiye civîna Trump li gel tîma Esayîşa Netewî ya Amerîka. Şiroveya we ji civînê re çi bûye û daxuyaniyên ku piştî wê hatine dan ji aliyê hin çavdêran ve? Belê. Zor spas ev dema baş bitin û hemî bînayên Rûdaw. Belê, eger em vegerin çend salên borîn de ku bernamecê Emrîka de ku Îran tê de hebûye ku ji mêj ev ev axiftina hatiye kirin ku ev ne tiştekê taze ye ku ji nîka dest pê kirê. Eger em vegerin li ser administrationa George Bushî, li wî demî sizayên aborî li ser Îranê hebûne. Li wî demî gelek sizan li ser Îranê sizkirin ew ji her her ji bo van mesaîlên çekên atonomî. Lê dema administrationa Barack Obamayî hatî ser hukmî û ewan dewr kirî, li wî demî ewan siza sizayên aborî li ser Îranê rakirin. Ew dema sizaya ku rabîne hingê hingê dîsa van welatê Îranê rabûne dest bi çalakiyên xwe kirine, çalakiyên her dîsa çekên atonomî û yanî van çalakiya berdewam bîne. Yani eger bera xwe bidin mêjû hera berdewam bitin. Dîsa ve jî dema Donald Trump hatî li ser administrationa wî, li wî demî jî sizayên tund li beramber Îranê dayne. Ev axiftinên nûge têne kirinê ne taze ye. Wekî me maje pê kirî Îran her bernamecê wan de hebûye ku diyan Îranê. Tişta nû ew e, pirs ew e ka gelo Amerîka dê bi awayekî serbazî rasterast beşdariyê bike di vî şerî de. Trump dê biryareke bi vî awayî bistîne li gorî pêşbîniya we? Bêguman ez wê bawerê de me. Bes eger em vegerin salên borîn de hej 2023 heta nûke Amerîka siyaseta xwe yan ya ya nîvdewletî bi temametî gorankarî tê kirine. Amerîka wekî caran naçte welat ew ewan bivêtin ku şerî dest pê bikin. Ew mihawelê dikin hindekî proxy war bo xwe çê bikin, hindekî pêşova şerî bikin. Eger bo çûnê min ev ev şere di navbeyna Îsraîlê û Îranê de dê berdewam bitin. Lê hemî welat zanin taybetî Amerîka cihê biryara li hemî Washingtonê ye. Ev şerê he di mesalihê kes danînin. Dê mihawelêkin eve hemî mihawela dikin ku Îran bête ser mêza danûstandinê bişên bigihin îtîfaqekê. Lê ez li wê bawerê me ji wekî min gotî Îran ji mêja bernamecî de hebûye û ez bawer dikim ji heger ev ev şerê he berdewam bitin bêguman Amerîka dê heke bêjin tedexulê di vî şerî de kitin. Li dîv hindek bisporên vekolînê yên siyasetên şera bêjin Îran wekû çend rojên ewilî nebûye heta hêrişên wan sawarîxên wan a wekû rojên ewilî berdewam nînin. Wekî rojên ewilî yanî em şê bêjin ya picek teqrîben yê lawaz bîne. Di vî demî de eger Îran lawaz bî dê îcbar bin bêne ser mêza giftugoyê. Bes bo çonê min ez dibêjim eger ev şerê he berdewam bitin bêguman Amerîka dê tedexulê bikin çunku ji mêja were Îran li Baş e lê hin çavkaniyên medyayî yên Amerîka dibêjin di civîna Trump li gel tîma Esayîşa Neteweyî li ser wê yekê rêk nekeftin ku Amerîka rasterast destwerdanê bike di vî şerî de ew jî beşdar bibe. Wate newekheviyek heye di nerînan de. Wê Amerîka ber bi kuy derê ve biçe? Ber bi aramkirina rewşê û danûstandinan yan jî alîkariya zêdetir ya Îsraîlê? Bêguman, bêguman li her civînekê de hebitin, çi caran çi caran hemî vêk nakevin bo biryarê, ne bes bo şerî, bo her tiştekê hebitin. Qanûna Amerîka de heye ku hindek administration dê hene ewan jî axiftina xwe li ser vê çendê heye. Lê bes li Amerîka bi giştî li ser vê çendê misir e, li ser vê çendê cidî ye ku Îranê ji nav bibitin yan jî ew çekên atonomî, ew çalakiyên wan ên çekên atonomî rawestînin. Li vê çendê ke dimînîtin ser Îranê ka Îran ta çi radeyê ye ku dibêjin dihên dê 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 hewa din bîne ser mêza giftugoyê. Lê ez wê bawerê me Amerîkî Amerîka bi giştî hikûmeta wê piştevaniyeke bihêz, piştevaniyeke cidî li pişta Îsraîlê ne. Eger ev şerê hevekêşa ez wê bawerê me Amerîkî. Dê xwe dê beşdarî vê şerî bitin lê ew ji ew nûke berê xwe dibêjin şer mesalehê kes dayîne. Amerîka hemî mihalet kirin nûke haliyen hemî mihalet kirin ku bişin îtîfaqekê li gel Îranê û li Îsraîlê çêbikin. Baş e. Çi sînaryo hene ku Amerîka ber bi wê yekê bibe ku rasterast beşdariyê bike di şer de? Eger hat û çû Îran li gel îtîfaqê wan nehatin, Îran berdewam nebitin bêne ser mêza giftugoyê, li wî demê Amerîka dê neçar bitin. Çunku wekî min gotî Amerîka ji mêja bûye çendîn sal e eger tu vegerê ji 2014 heta nûke Amerîka Îran kirî bernamicê xwe da. Eger em bi giştî berê xwe bidin evê prosê ev prosa hey Eva şerê çendîn sal e Rojhelata Navîn divên gorankariyekê çê bikin. Yanî ev welatên zilhêz divêtin gorankariyê li Rojhelata Navîn de hemê bikin. Lê asan bi sanehî neşibin gorankariyê bikin. Divêtin divêtin hindek hindek ezbab hebin. Vêca eve ji Îran jî heşmêja metirsiyeke li ser Rojhelata Navîn bi giştî û li her û herwesa bo Emrîka jî metirsiye. Vêca ez wê bawerê me Amerîka dê beşdar bitin lê heger ev şerê hev berdewam bitin ku Îran nehê ser mêza giftugoyê. Baş e, hûn di nava xelkê de ne. Xelkê Amerîkî, civaka Amerîkî çi dixwaze? Belê. Civaka Amerîkî eger tu berê xwe din ji rexê ev kesanên demokratê bin, teb'en wî demê Gelek bi giştî bi am demokrat ku Hizba Demokratê ne gel vê çendê ne, ne gel vê şerî ne. Çunku eger eger em vegerin administrationa ya Joe Bidenî û her wesa ya ji berî wê Barack Obamayê çi careka Amerîka zîbzî li ser van dewra tedexulîn tiştên siyasî yên ji derve nekirîne wekû mubaşir. Bes wekû Xelkanê dê yanî her wekî min gotî ev şer teb'en çi cara li mesalehê kesekê de nîne ku xwîn bêde reştinê xelkê sivîl bêde kuştinê ev e jî li prosa şeran de her hebîye lê wekû am ez bawerê me ji ber xelkê Amerîka bi xwe jî bi giştî gehiştine wê baweriyê ku eger Îran nerawestin eger Îran neyê ser Mêza giftugoyê metirsiye li ser Amerîka û li ser cîhanê bi giştî hemiye. Di van aloziyên ku niha heye li navçeyê û ev şerê berdewam hîn derfetek bo danûstandinan maye bi nerîna we, bi taybet ku Trump dibêje divê yanî weke xweradestkirinekê ji Îranê dixwaze û Îran vê yekê red dike. Bêguman ê mesele ser vê dimînin ku Îran bes ew ê mihalat dikin Îranê lawaz bikin, Îranê hêza wan ya cara nemînitin. Tabe Îran jî ku dibêjin welatekî zilhêz e û bawerî bi xwe heye bi çekên etonomî û bi çekên dî Îranê ta radeyekê hêza heye. Lê her nahête beramberî hêza Îsraîlê. Îsraîlê ne bes çekên wan ê şerî pêşketîtir e. Çimî me te Piştevaniyê heye. Pişte Îran Îsraîlê çi germe germê Emrîka ye, germê hinek welatan e ku pişte piştevanên wan in. Eger eger Îran em her ser vê vê çendê misir bitin, Îrana taban Emrîka dê beşdar bikin dê beşdar bitin. Lê mîne ser çi ew ê hemî mihawela dikin Îsraîl ser vê çendê gelek misir e. Ew dibêtin Îranê lawaz bikin. Eger Îran lawaz bê bêguman wê haletê Îranê bes du optionên dest wan da. Îranê hikûmeta Îranê yanû ke wan dibêtin ku her bînin ser hikûmê û hikûmê li xelkê xwe bikin û siltê li menteqê bikin. An jî Îranê dibêtin wan ji hêmiya ji dest biditin û berdewam bin di vê şerî de. Ez bawer dikim Îran çend rojekê dê dê lawaz bitin, wî demî dê îcbar bin bên ser mêza giftogoyê bigehine îtîfaqekê. Amerîka dixwaze bi cidî rêkeftinek hebe yan jî neçar e ji ber ku Netanyahu dibêje ew ê di êrîşê xwe de berdewam be. Hine Amerîka bo mesela giftugo Amerîka ku hesid kitin yanî cidî heta Serok Donald Trump di gelek tweetê xwe de belav kiriye ku hesid dikin ku giftugoyekê bikin gehine îtîfaqekê ku ev şere bête rawestandinê da bişên wî demî îcbar bikin ka şert û şurûtê wan çi ne li gel Îranê. Lê biryar bû ku yanî wisa dihate gotin ku nûnerê xwe Witkoff bişîne bo Rojhilata Navîn li gel tîma wê ji bo ku li gel Îranê bicivin. Lê piştre poşman bûye, ev çi nîşaneyê dide? Wahî poşman îhtîmal e eger em berê xwe bidine Îsraîl welatê Îsraîlê yanî Dewrekê herî giring heye li siyaseta Amerîka de li şerexê aborî ve. Eger em berê xwe bidin Îsraîl. Bêguman ji aborî ve yanî desthilat li ser gelek cihan hene û lobînga lobiya Îsraîlê geleka bi hêz e li Amerîka. Ev jî digihinde wê çendê ku Amerîka pitir piştevanê Îsraîlê bitin di prosê de. Eger guftugo nehte kirinê bêguman tesîra Îsraîlê heye. Îsraîlê jî ez bawer dikim ku Îsraîlê rast e nûke hêriş dikine ser Îranê bes ta radeyekê ew jî hez dikin yanî ku Îran lawaz bitin da bişin ewan ew şirotê li ber destê wan a ku hemiya ser Îranê Heku dibêjin Îranê lawaz bikin da bişin ew tiştê wan bibêtin ji Îranê bixwazin ku Îran dîsa razî bidin li ser wan şirotan. Gelekî spas bo te Tabîr Sindî çavdêrê siyasî ji Nashville ji Amerîka tu li gel me bûyî tu mêvanê me bûyî gelekî spas bo te.